Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin ve sahabetihi ecma'in. Guhdarê ezîz, bînerê têja xoştivî, bisurmanê ji zor zor xoştivî her cihekî hîn lê bin, selat û selam û rehmeta Xwedê li we bitin. Bernamê me bernamê Hêlîna Zêrîn ku bernamekê xas e yê taybet e bi avakirina xêzanê an kesayetiya mirovî, xwedankirina Em bêjîn kesayetiya biçîk ye her ji biçîkatî heta mezin bitin. Avakirina takekesê mirovî ye ser asasekê dirist û ser yasayeka şer'î wekî Xwedê û Pêxemberî vî ya silav lê bin. Me ferz zanî ev dersanê ya xas bitin ku em bêjinê ji fayde û başî û girîngiya zewacê, bêjinê fewaidun nîkah. Ka çi fayde hene? Eger însan baş zêdet xwe bikitin û lê lê nêrîneke em bêjîn an vekolîneke bikitin kanê bo çi Rebbil Alemînî zewac ji hemî tuxmêt mirova ke mirov, ke ecine, ke heta heywan, ke dar û bar û xeyrî wana çêkiriye, dê bi me gelek xal diyar bin. Bi cemdê behsî însanî kîn ka bo çî zewac Xwedê Teala berdewamiyê daye û viyaye ev zewaca hinê berdewam bitin. Yek ji wan fayda eve ye, El muhafazatu ala new'il însanî, zewac hebûna zewacê ku jin şîkitin û zelam jinê bînitin da ev neslê însanî yê berdewam bitin. Ku dibêjinê neslê însanî. Ka çawa ji bab Ademê eleyhîsselam serokanî hatiye heta digehte mirovî û heta qiyametê jî berdewam bitin. Ev sîlsîla mirova ser riyê erdî bi xoş û şadî jiyana xwe bibine serî û berdewam em bêjîn neslê însanî, zuriyeta însanî berdewam bitin û roj bi rojê berev ziyadebûnê û zorbûnê bitin. Lewma Rabbil Alemînî Celle ve Ala bo me mesleheta însaniyeta însanî îna pêşçavit me û di Quranê de behs kiriye wekî gotiye Wallahu ceale lekum min enfusikum ezwacan ve ceale lekum min ezwacikum benîne ve hefede ku Suret Nehle ayeta 72 yê. Yani Xwedê Teala bûye Her ji nefsê te zewac çêkiriye yanî hevkita wê ke bab Adem aleyhisselam û Hewa ji wê çêkiriye û dîsa va ji wana an ji mirovî ji deybava gelek eyal ji kiç û kura û gelek neviya û nevî çirka û nevî çî çirka meselen peyda dibin. Yani wala sadî seva Rabbil Alemin Surat Nisa dest pê kire dibêjitin Ya eyyuhen nasu ittaqu ittaqu rabbakum ellezî xelaqakum والذين من خلق يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Eve meqseda êkiye. Her dîsa me ji fayde duê eve ye ku parastina em hebûna zewacê parastina ensabê dirist hebitin. Yanî haşa însan dîrî fahîşê bitin, dîrî têkilbûna neseba bitin. Yanî eger zewac nema zewaca şer'î, haşa da fahîşe û zina û eyalê zinayê da zêde bitin û mişe bitin, kesekê nedigotî ez kurê filan kesî me wekî vê gelek cara vê gavê li dewletêt Ewropî an em bêjin hindek ji wan dewleta an pitiriya wan dewletêt Ewropî û Emrîka û xeyrê wan a ev ê nebû surman ev mimarisa haşeya cinsî cinsiya ev cinsê haşe ya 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 heram li wan hebûye ku gelek cara hema Dê hema eyal li ser şeria û li ber dergehê xeste û medrese û xeyrê wan hatine havitinê. Gelek cara ev rîayet îctîmaî an xudankirina biçîka ku tijî bûyne ji van biçîkê tenê ev ê dibêjinê leqît. Hingê kes nabêjin ev e kurê kê ye an kurê kê nîne, kê xuda kî dê xudan kitin, kî dê mezin kitin, sibay ev kurê henê an ev kiça henê dibêjin ev e Ez kurê kê me an kiça kê me? Ji lewma îslametiyê kerameta însanî û nefsiyeta însanî ya parastî bi hebûna zewaceka dirist. Heta ev keramete bo mirovî berdewam bitin û bimînitin, Rebbil Alemîn Celle we Ala zewac bo me helal kiriye û di nefsê gavê de haşe, fahîşe û zîna heram kiriye. Dîsa ve de ev xalasiyê ji faydê di zewacê ve Da ev mujtemeyê henê mujtemeyekê selîm bitin, paqij bitin ji înhîrafa ya exlaqî yanî heta ya xelqî, çi ya xulqî bitin yan ya xelqî bitin. Yanî bi hebûna zewacê ev mujteme û civakê henê dê parastî bitin ji gelek atafêt. ku bibine sebeb têkdana mileta, welata û têkdana mujtemeyê wan mujtemeyê ev zewaca henê ku zewaca şer'î lê nemînitin. Heta ev mujtemeyê henê xudan exlaq bitin, serpêt xwe xwe ragiritin, serê wê bilind bitin, ferz ser wan e ew berê xwe dine zewaca şer'î û her kesekî ji me ewê em diaxivîn an gulê dibîn an dibînîn taybetî ji mujtemaatê bisilmana hest bi mesûliyetê û berpirsayetî bikitin di vê çenda henê de dijî van bêexlaqiya bitin an vê fahîşa henê bitin an van tiştê kirêt bitin evê têne rîdanê û mihawelê bikitin bi hemî quweta xwe zewaca îslamî ya şer'î bînte wicûdê. Xala çarê em ser vaxivîn eve ye ku ji faydê zewacê eve ye da mujtemeyê me bi şiklekê am ji nisaxiyê û ji emrada bête parastinê. Çikî gelek cara bi hebûna zewaca ne şer'î em bêjinê haşe zinayê û ma zinayê van tiştê tenê gelek netîcêt xirab dîv xwe re dihêlitin, gelek zerar û ziyanê digihînte mujtemeyê hemî. Yanî ne bes bû Wan kesa tenê evê di vî şûlê kirê te dikin. Wa înema heta bo eyalî, heta bo mujtemeyî, heta bi rêka xwînê, bi rêka mevcîkirinê, bi rêka xarinê, bi rêka meselan helaqî û û em bêjin sertiraşînê û vî devkê henê an mûsa henê û xeyrî vana. Newekê îtîsaleka heram navbeyna civakê çêr bitin bite sebebê mişebûna gelek êşa ji wana êşa zuhurî, seyelanê, û gelek êşirî tir evê di vegir taybetî em bêjîn ti neslê zelamî de anî jinkê de û dibite sebebê nexweşî heta bo van biçîkê tenê evê dibê guneh ku bi sebebê dayikê an babî ku ev şolê kirêtkirî û ev mujtema'a pîs kirî û ev biçîkê tenê dê di ber pêya de çin wel iyazû billah. Xala pêncê eve ye, Hebûna zewacê di newekê ruhaniyê, nefispaqijiyê, rehmê û dilovaniyê, em bêjin cur'eta quweta îmanê an hêza îmana mirovî û baweriya mirovî û siqa mirovî bi beramberê mirovî hebitin. Yanî hebûna zewacê însanî piştrast kitin ku ewî jinkeka hey an jinkê zelamekê hey ku yê piştrast e jê. Ku dîrî fahişî ye, dîrî kirêtî ye, dîrî nezara heram e, dîrî destkirina heram e, dîrî axivina heram e. Lewma wextî mirov ji mal derdikevitin û yan jî ji mal bête malê piştrast e ne wekî wan kesan e evê tu meselen ê ku tu dine sîndê ka were sîn bi xwe haşê te fahîşe kiriye an ne, tu digel kê axivtiye an ne, te kî dîtiye an ne, tu digel kê rûniştiye xarê an ne. Mujtemeyê di misilmana yê di îslamiyê dirist Hingî dê te parastinê ji van atafê tenê an ji van vê dudiliya henê, weswasa henê û qeleqa henê. Û newekê rehmê û rehmê û dilovaniyê û mihebetê ye û newekê ulfê ye, em bêjin kehiyatiyê di navbeyna jin û mêra de ev zewaca henê. Yanî şevê heta êvarî, ji êvarî heta şevê çi dibitin şev û roj zelam û jin dê şûl kin, çi di nav mal de bitin an ji derve bitin, pêxemet hindê û keyfan gelek xweş e, da pitir ev mala henê ya refî bitin, bilind bitin, Dîrî afata û nexweşiya bitin û Xwedê Teala rast dibêjitin Celle we Ala wextê dibêjite me Ve min ayatihi en xeleqe lekum min enfusikum ezwacen liteskunu ileyha yanî ji ayetê mezinatiya Rebbil Alemîn ye Celle we Ala ku her ji nefsê we hîn zewicandîne û hevkita wê û hevcota wê çêkiriye da bite cihê sekenê û cihê xirvebûnê û nivistinê û xarinê û vexarinê li van jin û mêrê tenê we ceale beynekum meweddeten we rehme ya şemiyê masister eve ye meweddet û rehmet Rebbil Alemîn kî ye di navbeyna van jin û mêrê tenê de. Înne fî zalike le ayatin li qewmin yetefekkerûn Meyen di vê çenda henê de ayeteka sor û sor û aşkera heye hindek ayetêt aşkera ne bo kê bûyî qewmî û bi wan mirova Ev ê hizrê di xwe dikin û baş tefekkurê û tedebburê di vê sohbetê de dikin. Sûret Rum ayeta 21. Her dîsa va ji faydê zewacê ev ê hevalê ezîz ku harîkariye yanî ev zewaca hinek bite harîkarî bo xwedankirina eyalî. Yanî eger em bêjîn çavekê dîsa kîne eger ev zewaca hinê ne zewaceka şer'î bitin zewaca ser şari'î bitin ne ya şer'î ya ser şari'î bitin bi rêka Facebookî û bi rêka xelwê û bi rêka heramî hingê kî dê van eyalê tenê xwedan kitin? Jinik ne mecbûr e mesela haşe ne heyva eyalekî zikê xwe de xwedan kitin bê bav bitin. Jinik ne mecbûr e. Îzen dê jinik hingê rawestitin heta vî eyalê hinê eyb nebitin ji ber xwe bibitin. Yan jik eger bû dê vî eyalê hinê havite ber dergehekî, ser şareekî, li ber xestekê û nabêjitin ev eyalê hinê min e. Kî dê vî eyalê xwe dan kitin? Sibehî dê bite bargiraniyek ser milêt hikmetê, hikmet dê pê re bitin û dê xudan kitin û eve jik paşînkî ev biçike mezin bitin dê derkevit kurê kê, dê wîşte kê kê bab, dê çawa cinsî hebitin, dê sibehî gel kê zewicitin, dê rîne gelek cara husa çêbiye û me gulê biye ku heta ev biçike henê heta mezin bitin, çêbitin xwişka xwe haşe bi xwe bînitin bê ku ew zan ku eve xwişka wî ye. Boçî? Çikî nebûna zewaca şer'î ya dirist Hingê dê gelek ataf û musîbet peyda bin. Lewma hebûna zewaca şer'î ji faydê tu eve ye ku jin û mêr her du dê van eyalê henê xudan kin û terbiyet kin û bi exlaq êxin û mezin kin, baştirîn û çaktirîn serferazî û izzet exlaqekî taze ku ev biçikê tenê hist bikin ku ew zelam in, ew jin in fi'len diçine di nav hindek mala de di hindek mala pê înin, pêk înin. Lewma şair dibêjte me, El ummu medresetun iza a'dadtaha a'dadta şe'ben tayyibel a'raqi. Fi'len deyk ummet e, deyk medrese ye. Yanî jin e em bêjîn zelamê mezin dikitin û bilind dikitin û bi qedr û qîmet diêxitin û her dîsa va jin e zelamî diêşînitin û çi qîmetî û qedrî nadite zelamî navbeyna mirovê wî de an navbeyna heval û hogirê wî de. Jin e eger jinkê haşe xwe bêdering kir hindî zelamî berz û bilind bitin çi qedrê wesa namînitin eger ev jina hene harîkarê zelamî nekitin. Adeten jik însan wextê zelam e çi mal derkevitin hingî ev mala hene hemî dê bite xema kê dê bite xema vê jinka henê ew jinke dê vê mala henê rêve bitin û exlaqê terbiyetê di nişa eyalî wî ditin lewma pêtiviye ser zelama ew baş hizirê xwe bikin û ixtiyareka baş bi xwe hilbijêrin dema ew dizewicin dê kî jinkê bi xwe yînitin ya bi merîfet bitin ya bi exlaq bitin ya xudan dîn bitin ya harîkar bitin ser dîn û dinyaya vî zelamî û xudankirina eyalê wî bi rêkeka can û xişkok. Xala hefte eve ye ev deykanê atîfa umûmetê em bêjin ya deykîniyê dihebitin bo van eyalet henê. Yani wê divêt wê nebitin de eyalê xudan kitin û ew ya memnûn e çike eyalê wê ye. Yani eyalê wê ew dê xudan kitin û nahêlitin kesek bala eyalê wê kitin an jî eyalê wê xudan kitin. Şîrdanê bitin, serşîştinê bitin, bedilkirinê bitin, exlaqî bitin. Lewma ev newekê hêjta meztir yê atifî kete navbeyna jin û mêra de sebebê hebûna van eyalê tenê. Lewma Minhacul Qasidîn hatiye dibêjitin pênc faydeyê nîkahê û zewacê de heyîn, yek ji wan ev ye hebûna eyalî, Du, em bêjin karînana şehwetê bi rêkeka dirist. Sê, birêvebirina malê. Çar, hevjiyan û an jiyan û em bêjin xweşiya hebûna heyatê navbeyna jin û mêre de. Ya pêncê, ev jin û mêrê tenê şev û roja dikine navek de, pêxemet hindê ku vî eyalê hinê û vê mala hinê bi dirist pê re bin û xidan bikin û bi kar bînin. Xala em bêjin ya heştê û dumahî em serbaxivîn eve ye. Ev eyalê henê sebebe bo çi tiştî? Sebebekî esasî ye bo viyana deybaba yani kêşana deybaba bo nik xwe ev êk û tu şê çar mewqifêt mezin dest xwe bînî ke jin û mêr. Êk ji wan eve ye. Ew kesê bi zewicitin hingê ewî se'î kir û lez kir çi bo hebûna cinsekê paqij û bijîn ku Xwedê hecê bikitin. An hebûna eyalekê paqij û bijîn ku yê mezbît bitin, yê bi sorman bitin, yê bi exlaq bitin ku Xwedê hecê bikitin. Ya duwê Wextê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve selleme gotiye me bizewicin û gelek eyala bînin û însanekî wekir çav li pêxemberî kir silavê Xwedê Teala ser bin û axivna wî bi cih îna eve ji newekê viyanê ye û mihebetê ye bo pêxemberê Xwedê silav lê bin. Ya siyê hebûna eyalî an zewaca şer'î û fewaîdê zewacê eve ne ku însan wextê zewictin sibayî piştî mirina wî an heta di saxiya wî de kedeybab ev eyalê hinê dua bo deybaba bikin Û deybav eyalekî salih hebin ku van deybavê tenê ji bîr nekin, ne di saxiya wan de û ne di mirina wan de. Xala çarê dumekê eve ye, Wextê ev biçikê hene dimirin, ya melûm e, roja qiyametê ev biçikê tenê ew ê di biçikê dimirin, roja qiyametê di şefaetê û beravaniyê bo deybavê xwe dikin, çi tiştî ji agirê cehenimê, yanî di hedîsa de hatiye, Rebbil Alemin dibêje van biçika daxilê behiştê bin, ew dibêjin ya Rebî em daxilê behiştê nabîn, bo çi? Dibêje heta em deybavê xwe nebînîn. Û digel me neyên em daxilê behiştê nabîn. Allah Teala dibiştê dî kerem kin destê deyvavê xwe bigirin pêk ve daxilê behiştê bin. Ji Xwedê dixwaze Rebbil Alemîn zewacek û û û nîkaheka muwefeq bo hemî bisilmana ew ê digul me heyn û me dibînin bi destê wan ve bînitin ku ew ji fahîşê û kirêtî bine parastinê û malê wan ji avakirî bin ser şerîetê Xwedê û Pêxemberî amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.